Vê mijarê digel berêz Farûq Hacî Mistefa rêveberê rêxistina Berçav encam bideyn ku li studiyê digel me de. Kek Farûq tu bi xêr hatî. Serçava gelek spas. Hêviyek, emelek heye ku Amerîka ji biryara xwe poşman bibîtin, rê bidetin yan ev alîkariyên mirovî kara bikête ve li ser Sûriyeyê? Erê emel heye ne emel nêqute ku wexta biryar hate standin Him Wekalet Tenmiyê li Emerîkî ye nêvlê dikin USAID û çi alîkarî hane ji Wezareta a Dervayî yanî Wezara Xariciyê çi alîkarî dihatin ji Sûriyê re yan jî ji dewletan hemû re dixwastin yanî lêvegerekê çêkin û wana jî got sê meh yanî sê meh dane xwe lê biryara a duhû hate standin ino Wekalet Tenmiyê li Emerîkî îlga bû. Ev ya bi xwe yanî tersî stratejîya Amerîkî tê. Tersî stratejîya Amerîkî xêr e ji ber ku stratejîya Amerîkî di nodî û şiva ev hêzên nerm vê re dibêjin. Yanî el quwa naime. Û biryar li cem wan heye ev stratejîya ku hêzên nerm De'm û alîkarî jê re zêde bibe. Hîn ne bes meselen cebaye û deraê herin sandiqê kevin ku kêm bû, hîn dewlet jî lazim e wê sandiqê tijikê çimkî ku bide. Îtîmadê li ser hêza nerm bikin. Bîtirî hêza sert bi yanî bîtirî Pentagon ez mîsal tînim. Baş e kek Farûq, yanî çi karîgeriya xwe ya silbî dê hebîtin li ser Sûriyeya nû ev ragirtinên alîkariyên mirovî yên Amerîkayê? Tabê ne ji ber ku ev ev yanî biryara ne bes li ser Sûriyê tê ew kirin. Çi sandiqa a UN'ê yanî perê hane ku ji Amerîka diçe sandiqa UN'ê ew jî yanî radike. UN jî yanî nikare wa xizmetê wê alîkariya hane ji Sûriyê re. Sûriyê jî mihtacî UN e, mihtacî Yardimiyê ye, mihtacî Amerîka ye, mihtacî Ewropa ye û hin de meselen rêxistinên hane ê Ewropî jî hene ji vê wekaletê, ji vê dewletê di Amerîka pere birine û alîkariyê dikin. Ne eno bes ne Amerîka tenê alîkariyê ve dike. Her kesek, her rêxistinek, her mirovek, her unîversîteyek, her camiak, her kesekî mesela em bê dîrasat ulye çê dike. Kê pere ji wir bir gî hate qutkirin. Heta ê hane projene hene yanî ew proje li ser kar in. Hîn xelas nebûne ewana jî hatin qutkirin. Li Sûriyê yanî li Bakur û Rojhilatê Sûriyê biborîn Bakurî Rojhilatê Sûriyê teqrî ez karim bibêjim yanî 8 rêxistin Jê alîkarî hate qutkirin. Yek ji wan kampa mesela hol. Kampa hol ku te rêxistin yanî alîkariya a a para a yanî diravî a malî te li ser wê qutkî te yanî talê te ke ev yanî ku da biçin. Karesateke mezin dirûst bibî. Karesatek çêdibe, birçîbûnek çêdibe û xelk jî bi birçî ye. Kak Farûq yanî hîn li gorî têgehiştin û têgeha xwe Ev biryara Amerîka bo çi vedigerînin? Yanî di vî demê de ku Sûriya hêj nebûye sê meh azad bûye ji destê Beşar Esedî, demekê de Amerîka berdewam digot divêtin Sûriya azad bibîtin li gorî biryara Neteweyên Yekgirtî 2254 bû eger ez şaş nebim divê bê çareserkirin. Îtir ev Beşar Esed nema, hikûmeteka nû hatiye. Yanî çima Amerîka ev têgehiştina we bizanibim. Çima Amerîka piştevana Sûriyeyê nake? Ne ne mersela Amerîka bi xwe de niha yanî dest pê dike. Ne ne bes Sûriye tenê. Heta UNRWA li li Filistînê jî yanî sekinand û heta birkî hîro Netanyahu û Trump ve gihîştine hev de negihîştine hev de. Lê wez'ê Sûriye hinekî wed'ê Sûriye cewaz e. Wed'ê Sûriye Amerîka heta niha bi bi germî neketiye nav Sûriyeyê. Û ev tiştên li li Sûriye çêbûyî li cem Amerîka Tirsek e. Yanî ne ne werqasa bi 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 lez in. Û yanî bi taybet jî te dî Ehmed Şera reîsê Sûriyeyê ê ê niha merhela întîqalî wî îtîrafê bi bi ev biryara di du di du 54 nake. Û ti cara negotê ez alîkariya UN jî dixwazim yan alîkariya dewletên dîn dixwazim ji bo avakirina destûrekê, ji bo ev diyaloga a li ser niştîmanî yan alîkariya sivîla bikin. Herdem qala Tirkiye û qala yanî Siûdiyê û bajarên Ereba dike li ser avakirina Sûriyê. Niha jî bi xwe li Tirkiyeyê ye. Tirkiye hîro te dî belkî qal kir û em yanî misteed in bi mane amade ne. Ji bo alikariya hana yasayî yanî ji bo çêkirina destûrekê. Emrîka niha niha di vê di vê serê de rengê xwe diguhere bi rastî. Yanî ev biryara rast e biryareke di hêlê temwîlê de û di hêlê piştgiriya bi pera yanî rêxistin û civaka sivîl û kamp û penaber deyne hêlekî hîro biryarek sand ku Meclis Hiqûqil Însan derkeve. Yanî çawa tu dewletek yekem dewlet ew ê destûr û ser yanî yasayê tu hatî avakirine û tu kê di Meclis Hiqûqil Însan derketiye. Baş e kak Farûq çend hawlatî dikarîn bêjin çend hawlatî yan çend sûrî ji vê biryarê zerermend dibin yan jiyana we dikeve di metirsiyê de? Sedî çel ji Sûriya dikeve zirar. Yanî ku em bibêjin 23 milyon in. Dorê 11 12 milyon dikeve yanî xesarê zirarê ji vê ew ê dibînê. Çimkî ev na ev perana ne bes ji bo alîkariyê yanî sendewîş û selat û yanî xwarin û nexwarin e. Yanî çiqas karmend hebûn. Çiqas karmend li ser vê diişîn. Ew karmenda herekî malek xwe heye. Yanî ew karmenda û ew kesên hane ku di kampa de û yan kesên hane yanî zirareke zirareke mezin hate standin û bîtirî vê zirarê jî Emrîka bi xwe zirar dî ji çavê yanî ew ê de kêm bûna wan nûnerên xwe hane ne li Bakur û Rojhilatê Sûriyê yan nûnerên hane ku li Sûriyê ê ê berpirsiyar in li vê derê heta ewna jî mihric in. Yanî cir ku ev biryara hatê standine heta niha ez bawer nakim ku yanî muwezifekî ji xariciyê bi rêxistineke civaka sivîl re tewasil kirî û têkildar bûye û gotî em karekî yanî bi hev re bikin yanî karekî mişterek em bibêjin bikin. Baş e. Kek Farûq te beriya niha got te got berdewam ev qonaxa vehguhês ya li Sûriyeyê dibêjin qale Siûdiye û qale Tirkiye û qale Îmarat. Yanî dûr ji vê babetê ragirtina alîkarên eger pirsek Ne Îmarat, Siûdiyê û Tirkiye bi derecê yekê. Siûdiyê û Tirkiye hinek cara Îmarat û Îmarat û Misir çişkî Qeter taban ew Qeter xwe dibîne xwedî. Xwe dibîne xwedî. Îtir seredan jî kir. Bi rastî tu pere jî nedane yanî Qeter. Zor baş. Ne pirsa min ev niye. Amerîka kêmtir daxuyanî di nava Sûriyeyê de ne li ser Sûriye nû hene. Baş e yanî Qeter, Qeter, Tirkiye û Siûdiya dikarin Sûriyeyeka nû dirust bikin ku li gorî xwesteka Amerîka bîtin? Zehmet e. Yanî xêr e zehmet e. Niha ku ev liva duho di hindirî daxuyana Eqeba de be yanî Siûdiyê ziman yan guh yanî guh behîsê şer'ek kiribe no ev daxuyana Eqeba a dibe îltîzamê bi di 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 54 bike dibe hikûmateke yanî ev hindik milet û hikûmatek şamil û û xelk hemû yanî em bibêjin milet û qewmiyat û û ê xwedî yanî xelfiyatê dînî em bê Îslam û Mesîhî û nizam çi ev hikûmata were çêkirin û destûrek lijnake destûrê were amadekirin ew destûra jî dîsa ji hemû Sûriya be û dewleteke qanûnê were avakirin ez dibêjim bi rastî wa yanî Ehmed Şer'e karibe gavkê lê Ehmed Şer'e niha ne bes Alem wî muraqbe dike, ew bi xwe jî xwe muraqbe dike. Yanî çimkî Ehmed Şer'e ew tevdîr û guhbihîsî hane di goyî Ehmed Şer'e de bûyî di xelkê wî re nebûye. Xelkê wî teserufekî dike, karekî dike, Ehmed Şer'e karekî dînê dike. Niha tu dizanî yanî ev sirrek e, ne sirrek e yanî kes nizane jî. Baş e, çar tane kesî tenê, çar tane kesî tenê di cem Ehmed Şer'e Baweriya xwe bi Ehmed Şer'e dikin û û zanin ku çi dibe ye. Tamam Jê pê ve kes nabe. Bi kurtiyeke bersiva min de yanî têgihiştina Tirkî û Qeterî û Siûdî ji bo Ehmed Şer'î wek hev e? Na ne wek hev e. Her kesekî nêrînek xwe başqe ye, berjewendiyek xwe başqe ye. Feqet Tirkiye û Qeter ve hevdu dikemilînin. Lê Siûdiyê karekî dînê dike. Baş e. Bi kurtî pirseka dike bila dawî pirs bîte. Her çend e prose dibêjte min demê te kotayî hatiye. Bi serîhî bersiva min bide. Ayînde yan bijin pêşeroja Kurdan di Sûriya nû de zelal e yan ne? Ne zelal e. Xetera mezin Tirkiye ye bi rastî. Tirkiye xetera mezin e li ser Rojavayê Kurdistanê. Zor baş e. Birêz Farûq Hecî Mistefa Rêveberê Rêxistina Berçav li rêxistina we tenê li Kurdistanê yan li Kurdistanê niha li Kurdistanê û roj ew Bakur û Rojhilatê Sûriyê yanî Kobanî û Qamişlo û Hewlêrê. Diçin Şamê jî mane? Em Şamê bi rastî ez mumkun biçim bes hîn heta na em neçûne Şamê piştî azadkirinê. Çima neçûyî? Xwe niha azad e her kes karî. Na na em karin biçe bes Şamê niha forsêzin e û Qesr Şehbe û Şîreton e. Şam heta niha polîsî mirûr tine yanî evê trafîkê li şarê tine. Yanî wekî Kurdîya me dibêjin beralay e. Zor spas kak Faruk. Her bijî. Her bijî. Spas.